Ez Mizgîn Elî me. Ev mekteb me nû vekiriye. Tabieyê Mexselê ye û ji bo xatirê ku jin bên rehetiya xwe bibînin hinek hene fedî dikin, hinek hene miheceb in, hinek hene naxwazin xeltê bikin. Meselen tên vê derê yanî gelkî memnûn in. Dibê gerek zû de ev mekteb vebûbaya û gelkî kêfxweş in bi vê mektebê. Şûna herin cîkî dûr û meselen pêwîstiyê xwe bi cî bînin tên vê derê yanî çi meselen tiştê ji wan lazim bin jî siswarat bin meselen xesîl xurfê bi meselen xeyrandina zeytê bi bolîş bi hemû tişt heye û û gelkî kêfxweş in û û esarê wê jî meselen teksî bi şêstî ne û cêb jî bi heftêyî ne yanî bes an yanî şixulê wa jî paqij e meselen pa yanî gelkî paqij dikin û gelkî jî meselen wextê ji vir derdikevin yanî razî ne gelkî memnûn in û bi îtîbar jî meselen ku ev Fikra ku meselen ev mekteba jina meselen ku vebûye yanî fikrakî nihe di Rojava de gerek zû de ev fikre pê pêk bihata vayê bi cî hat meselen em jî kêfxweş in wek rêvebiriya vê vê mexselê yanî em jî gelkî kêfxweş in gim bi wacibatê jina radibin. Û ev mexsela a mexselet Hac Omer Yanî ev pêwîstî dît ku mektebê veke ji bo xatirê ge yanî ji bo ku meselen rehetiya xwe bistînin û ji bo xatirê ku meselen him hinek hene naxwazin îxtîlatê bikin, hinek hene fedî dikin, hinek hene meselen ji bo ser reheta xwe bin, ji bo nav hev dirûnenên jin û zilam Yanî me pêwîstî dît me ev mekteb vekir û fikrakî gelkî baş e û em gelkî vê jî kêfxweş in ku jin tên çi pêwîstiyê wa hebe em bi wacibatê wa radibin. Bi rastî em hatine Mexsela Hac Omer ji ber ku mekteba jinê xas heye taybet yanî em jin tên li vir em xwe rehet dikin heta ku siyarê me diçon bi rastî cira wana gelkî xweş e teamula wana paqijiya wana siyara xwe yanî xweşik diçon em çi qeysî geriyan li mexselê bajar tevî nizanim ev gelkî xweşik paqij dikin hem xweşik Paxi jî dikin hem şêwazê axaftina wana gelkî baş yanî em gelkî em rehet in li vir. Siyare me ro mecbûr e bişo. Her ji hefteyê carkê du caran tên heseb û rewşa hewayê jî yanî. Ji bo esarê wa jî yanî esarê wana baş in meqbûl in yanî ne buhay û ne kêm e. Hem em tên vir yanî çi tişt hebe çi tiştê girêdayî paqijiya siyarê hebe ji meror dikin yanî li gorî ser baş yanî.